Raya giştî re. Welatê darvayên Tirkiye. Li Tirkiyeyê leşkeran bi domandina tradesyona derbekar di 19 Îlona 1980 de bi destanîna ser rêveberiya sivîl darbeya leşkerî kir. Di encama wî darbeya leşkerî de Tirkiye vegeriya zindanek bê sînor. Bi sed hezaran însan ketin ber lêpirsinê. Hatin bi çav kirinê, bi hezaran jî hatin girtin. Bi sedan însan li îşkencexane û zindanan ji ber îşkence û muameleya xerab mirin, hatin kuştin, bi hezaran kes seqet man. Bi hezaran însan bi cezaya îdamê hatin darizandin, 50 kes jî hatin îdam kirin. Girtîgehên Tirkiyeyê vegeriyan qadên tetbîqkirina taybet her yek bû navendek îşkenceyê. Ancak cihek hebû ku ne bi tenê bû navendek klasîk a îşkenceyan, di heman demê de bû navendek ceribandinên siyasî cîwakî ji bo ji holê rakirina nasnameyên însanan. Bo dibistanek asîmîlasyonê ku li ser teslîmgirtina însanan hatibû avakirin. Bû laboratuarek taybet a bi şahsiyetkirina însanan ku bi şîdetê xurt dibû. Ev der zîndana Diyarbekirê ya pênc nodî bû. Pêwestî li wirê di dubare behskirina zîndana Diyarbekirê pênc nodî tune ye. Malûmê her kesî ye di lêkolînek ku hatiye kirin de hatiye dîtin ku ev zîndan yek ji 10 zîndanan herî xirab ên li ser rûyê dinyayê ye. Bi ceribandinên wî yên taybet û îşkenceyên wî ji ya herî navdar e. A ev zîndana pênc nolî ku jiyana bi hezaran însanan de şok û êşên kûr hiştibû, li gorî biryara hikûmeta niha di bîstê Cotmehê 2022 de hat belakirin. Ji Wezareta Dadê hat girtin, dewrê Wezareta Kultur û Turîzmê hat kirin. Di daxuyaniyek jî hat gotin ku di zîndan bibe muze. Em wek şahid û mexdûrên serdema vî wahşetê ku li pênc nolî di salên 1980 û 84an de hatibû jiyîn, dixwazin di biryarên li ser muzebûna zîndanê de muhatap bînin, dîtin û di wî pêvajoyê de jî mudaxil bibin. Bi wî armancê em dibêjin ku pêwîst e weka mînakê dinyayê Balatoreriyayê Macaristanê Emna Sora Silêmaniyê û mînaka Tirkiyeyê ya Sînop Ulucanzarê zîndan pêş nolî jî bi awayek munasibî eslê xwe ji nû ve bê dîzayn kirin. Divê dîtin û pêşniyazîya kesên ku li vî zîndanê mane û wan rojan jiyanê mutleqa li ber çavan bê girtin. Daxwazên me wek mudaxîl û muhatap ev in. Yek, bira avahiya zîndanê bê guhartina fizîkî bibe munasibê rewşa salên 1984an. Du, nifûs û wêneyên li ser dîwarê zîndanê li gor atmosfera wan rojan bi efektên dîtbarî û pêşbarî lêne şerberkirin. Çend bilgirin. Sisê, navê kesên di zîndanê de bi îşkence hatine kuştin, tarîx û cihê mirina wan bi nivîskî bê tespîtkirin û cihê wan bê nivîsin. Çar, di komkirina materyalê muzeyê de divê Wezareta Dadê û Wezareta Kultur û Turîzmê xebatê bi hevkariya me bimeşînin. Bi vê münasebetê em carek din ji raya giştî re, ji parêzvanên heq û hiqûqê re, ji alîgerên aştî û mafê mirovan re bang dikin ku ji bo zîndana pênc nolî bibe navenda hafizeyê baldar bin di daxwazên me yên mafdar ên di wî mijarê de xwedî derkevin û piştgirî bikin. Em ji her kesî û piştgirî didin wan daxwazên me re. Ji hemû kesayet û saziyên sivîl re spas dikim. Însiyatîfa Muzeya Hafizayê ya Zîndana Pêş Nolî.